Ve en ihkum beynehum bîma enzelallah. Dîsa di nav wa de hukum bika bi wî tiştê ku Xwe Teala nazil kiriye. Bê Xwe Teala çi kîtab, çi qanûn şiyandiye bi wê tê hukum bikê. Wela tettebi ehwaehum. Li pey xwesteka dilê van fileh û yehûdî û kafira neçe. Wehzerhum en yeftînûke an ba'zî ma enzelallahu îleyke. Guhdarê xwe ba. Bila avana te ji hinek ji wa tiştê ku Xwedê Teala ji te re şiyandî bila berê te jê neguherênin. Yanî avan kafira welo bi timamî berê te ji Quranê nezîvirênin, welo hindikî ji hema di tiştekî tenê de jî berê te bizîvirênin. Dîsa tu li pey xwesteka dilê wa çê dîsa tî dirê şaşîtê tî diriya xelet deyî. Yanî Misliman welo bi timamî li pey qanûnê kafira neçin hema di tiştekî tenê de jî li pey qanûnê wa herin û di madeke tenê de jî terka Quranê bikin weke ku bi timametî dev ji riya Xwedê qera bin. Îro welatê Mislimana erê tiştikine eserê Îslamê lê hene. Lê zehfê wê li pey şopa kafiran e. Urf û adetê wan, qanûnê wan, layiqliqa wan, demokrasiya wan, komunîzma wan, sosyalîzmiya wan hemû ji nav maye. Ha di nav misliman de çi maye li mêj û rojî maye û xilas tiştekî dî nemaye. Ma bi li mêj û rojiyê tenê dî nebûne misliman. Ma Quran serî heya binî ne behsa li mêjê tenê dike. Ma êdî got te li mêj kir, êdî tu çî dî bikê, êdî zirarê nade mislimanetiya te. Na. Hema got te li mêj kir temam êdî tu bûyî misliman. Êdî tu herê qanûnê kafira jî bênê, layiqliqa wan jî bênê, demokrasiya wan jî bênê, komunîzm û sosyalîzmiya wan jî bênê, Îstanbul sozleşmesiya wan jî bênê êdî tu bûyî misliman. Nexêr. Wilo nîne. Mezê xwe teal be ya Muhammed bila heja te ji te hebe. Got ji hinek yanî ji hinek tiştê ku Xwedê şiyandiye bila berê te nezîvirênin. Ha. Ya Muhammed wilo ji wan re bêje, Feyn tewellew deyde hake biya te nekirin, berê xwe ji te guherandin. Ji vê kitabê berê xwe zîvirandin, Fe'lem zanime ku ennema yurîdullahu Xwedê dixwaze ku en yusîbuhum bi ba'zî zunûbîhim Xwe Teala bi sebeb hinek gunhê wana wê ezab bide wana. We inne kesîren minen nasî lefasîqûn û ji xwe zehfê însana fasiq in. Zehfê însana fasiq in. Yanî ji rê derketîne, yanî bêemriya Xwedê dikin. Kafir mana wê çi ye? Kafir yanî ku qebûl nake, red dike, înkar dike. Yanî ku qanûna Xwedê, şerîeta Xweda, pêxemberê Xweda, dînê Xwedê qebûl neke, ew tê gotin kafir. Yanî bi erebî kafir mana wê ev e yanî.